Prensîpa 49. Serweriya Xwedê, Gava ku rêberên xirab ji bo ku bigihîjin armancên xwe yên xweser tev li kiryarên tundûtûjiyê yên tund dibin, divê em serweriya mutliq a Xwedê li ser bûyerên dîrokê qebûl bikin. Bengeha vê prensîpê vegotina Încîl û dîroka cîhanê yê ji ber ku dema ku em dîroka cîhanê dixwînin, em pir caran dibînin ku serokên xirab ji bo ku bigihîjin armancên xwe yên xweser tev li tundûtûjiya tund dibin. Ev gotin û prensîpeke ku ji ber hebûna gunehê li dinyayê ji bo ku hemê demên berê niha û paşerojê derbasdar be. Carekî din bûyer ji mizgîniya Lûqa re yekta ye û ew rastrast bi serweriya Xwedê ve girêdayî ye, mîna yên di mizgîniya Lûqa û mizgîniyên duyemîn de. Di çîrokê di dua de rêberên cîhanê hene, Hîrodos û Pîlatos. Lûqa 6, 23 ayet 12, Hêrodos û Pîlatos, Gava ku Pîlatos bihîst ku behsa Celîlê hatiye kirin, wî pirsî, Ma ew mirov Celîlî ye? Û gava ku wî hîn bû ku ew ji padşahiya Hêrodos e, wî ew şand ba Hêrodos ku ew jî wê demê li Oreşelîmê bû. Gava ku Hêrodos Îsa dît, ew gelek şa bû, çimkî ji mêj ve wî dixwest ku wî bibîne, Çimkî wî gelek tişt li ser wî bihîstibûn û gelek tişt dîtibûn. Û wî bi gelek gotinan jî pirsî lê wî bi tu tiştî bersîv neda. Serekên kahînan û şerîetzan rewistan û bi tundî ew sûcdar kirin. Ji ber vê yekê Hîrodos û leşkerên wî ew kêm kirin, tinazên xwe bi kirin jil û bergên şewq li wî kirin û ew vegerandin ba Pîlatos. Wê rojê Pîlatos û Hîrodos bi hev re bûn dost. Çimkî berê ji dostên hev bûn. Di dijminatiyê de navbera wan de. Wataya vê yekê dema ku Pîlatos bihîst ku ji Huwan Îsa sûcdar dikin ku li dijî hikûmeta Romayê serhildanek çêkiriye, ev ne rast e, çimkî Îsa got, Ya Qeyser bidin Qeyser û ya Xudan bidin Xwedê. Wî pirs kir ku Îsa Celîlî ye, çimkî gotinên wî yên mayî li ser fermandarê duyemîn, Hîrodos dibêjin. Perspektîfa dîrokî ya romanî ev e ku Pîlatos di bin desthildariya Romayê di hukimdarê Jihûstanê bû û ev Hîrodos serdarê Celîlê bû û kurê Hîrodosê mezin bû yê ku dixwest Îsa bikuje, çaxê ew zarok bû di rojên megan de. Ev kurê Hîrodosê yê ku serê Yuhennenayê îmadkar çêkir, ji ber ku Yuhenna ew bi zinayî bi Hîrodeyos re sûcdar kir, wê serê wî xwest û daxwaza wê hat cih ku ew zordar û xerab bû. Em xwendina xwe didomînin û wî gelek pirs jê kirin, lê wî ti tişt neda, lê em bi xwezaya pirsan nizanin, lê Îsa nexwest ku bipeyive û amade nebû ku wî bixîne Refîkê. Serekên kahînan û şerîetzan ji geliyê wî kirin û Hêrodos bi leşkerên xwe re ew kêm kir. Dibe ku sedem ew bû ku Îsa bersîva pirsên wî neda, ji ber vê yekê Hêrodos ev yek wek heqaret dî û xemgîn bû. Sedemek hevpar heye ku van herdu zilaman gihand hev û biryariyan wan ji hêla siyasetê ve hat meşandin. Wan dizanîbû ku Îsa bêsûc e, ji ber ku gava Hîrodos ew şand ba Pîlatos, ti delîlên wî tunebû ku wî bi xaçkirinê mehkûm bikin û Pîlatos jî ti delîl tunebû ji ber vê yekê wî destên xwe şuştin û tevahiya çîrokê red kir berî ku vegerê û bipercirînê wî xaç bike. Di warê siyasî de van her du rêberan biryar dan ku heman helwestê bigirin ku ew kesên ku Îsa sûcdar dikin xêrab bûn û destûr dan xaçkirina Îsa. Di vê çîrokê de em xêrabiyê û siyasetê dibînin, me dixwend ku Pîlatos carekê ji ber serhildana gel di bin zextekî mezin a Qeyser de bû ku karibû barên Celîlê organîze bike. Pîlatos jiyana xwe ji dest da û nexwest û şoreşa duyemîn li dijî wî çêbibe. Tiştê ku wî teşwîq kir ku xerabiyê bike ev hemû tirsên xweperest yên wî bûn. Di van her du rêberan de em dikarin serweriya Xwedê jî bibînin. Piştî mirin, definkirin û vejîna Îsa, hatina Ruhê Pîroz û bûyîna dêrê, li Oreşelîmê zilm li dêrê û şandiyan hat kirin. Berî ku em bibînin ku Lûqa di kitaba Karên Şandiyan de çi got, bila em prensîpê dîsa dubare bikin. Serweriya Xwedê gava ku serokên xerab ji bo ku bigihîjin armancên xwe yên xweser tev li kiryayên. Tundûtûjiyê bibin, divê em serwariya mutliq a Xwedê li ser bûyerên dîrokê qebûl bikin. Hîrodos û Pîlatos dema ku destûr dan xaçkirina Îsa Mesîh ji bo ku bigihîjin armancên xwe yên xweser, bi kiryarên herî mezin yên şidetê re mijûl bûn. Dema ku em biryarên wiha dibînin, divê em serwariya Xwedê û kontrolkirina bûyerên dîrokî qebûl bikin. Ev naveroka gotinên Lûqa di kitêba Karên Şandiyan de ye ji ber ku Petros û Yohenne li meydanan mizgîn dikirin. Perestegehe û wan zilamek dît ku li ser Îsa dipirsî. Senotaya Cihûwan emir da ku ew bên zîndan kirin ji ber ku hikûmeta Romayî hêz û bandor li ser Cihûtiyê da wan, Petros û Yohenna ceza kirin. Ger li wan xwarin, li wan xistin, qemçiyan li wan dan û tengahî kirin û piştî ku ew ji zîndanê derketin, ew vegeriyan ku bawermendan bibînin û dêrê ji bo wan dua kir, li gor Karên Şandiyan 27 û eyat çar. Karên Şandiyan 27 û 28 Serweriya Xwedê ji ber ku bi rastî wî bi xulamê tê yê pîroz Îsa re yê ku Hîrodos û Pontiyos Pîlatos re kiribûn, Û milet û gelê Îsraîl û gelê Îsraîl re li hev kir. Lûqa dîroka piştî mirina Îsa defin kirin, hilkişirina jor, hatina Ruhê Pîroz û şewzandinê tomar dike. Ev duaya Xirîstiyanan bû bi miletan û gelek Îsraîl re ku her tiştê ku destê we û şîreta we ferman kiriye, bikin, pêk were. Di nav vê xirabiyê sûcê mezin de Xwedê di bin kontrola xwe de bû û ev yek dihêle ku em sîrekekî bi navê serweriya Xwedê û berpirsyariya mirovan bibînin. Pirsek heye ku em dipirsin. Ma hûn dikarin bûyerekî di dîrokê de bifikirên ku di wê demê de bi tevahî xirab xuya dikir lê ku paşê destê dilovaniya Xwedê tê xuya bû? Çîroka Yûsêf tê bîra me hemûan, birayên wî em firotibûn Misirê û ewqas ji wî nefret kiribûn ku dixwestin wî bikujin û li Misirê xirabî, sûcdarkirin û zindan hebû, di dawiyê de ew rabû ser cihekî bilind. Yûsêf birayên xwe û malbata xwe xilas kir û piştî ku bavê wî mir tirsiyan û fikirîn ku ew ê heyva xwe ji wan hilîne. Lê destpêkbûn 50 dibêje, Ayet 19 û 20, Serweriya Xwedê ket navberê Yûsêf ji wan re got, Netirsin ji ber ku ez li şûna Xwedê me. Te li hember min xerabî xwest lê Xwedê ew ji bo qenciyê xwest ku wê wekî îro bîne ku gelek mirovan sax xilas bike. Ev mînaka serweriya Xwedê û berpirsyariya mirovan e, ne Xwedê bû ku birayên xerab kirin lê bi biryara xwe ew kirin. Di dawiyê de Xwedê desthildar bû, em nikarin vê yekê rove bikin lê ew rastiyek Încîlî ye. Romayî 8 û 21 heman fikrê nîşan dide, destwerdana serweriya Xwedê û em dizanin ku her tişt bi hev re ji bo qenciyê dixebite ji bo wan yên ku ji Xwedê hez dikin û li gor armanca wî têne gazîkirin. Em nikarin rove bikin ka xirab çawa dikare ji bo qenciyê bixebite, lê em vê rastiya Încîlê bi baweriyê qebûl dikin, ev yek di nivîsarên Încîlê yên ku me îro xwendiye de diyar dibe. Axiriyê de em rihetiya distînin ku zanin Xwedê serdest û serdest e.